Rewşa Şengalê me mêvandariya Birêz Îdrîs Zozanî berpirsê ragihandina Şengalê yê PDKê şaxê Şengalê yê PDKê kiriye. Birêz Îdrîs dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Dawîn agahî û zanyarî li ser rewşa Şengalê çi ye? Niha sedem çi ye ku heta niha derbider venegeriyane ser zêdên xwe? Belê êvar baş. Êvar baş. Zor spas bo cenabê we. Rastî jî egerên nevegeriyana xelkê me ji bo Şingalê xuya û aşkera ne nebû carek û du caran vê babetî tînine ziman. Egerên serekî yê wê çendê ew hêzên ne şer'î yê ku îro ke li Şingalê xwecî bûyne ya jî xwe bi ser Şingalê de sepandîne wekî pkk û Heşda Şabî ev e nahêle xelkê me vegerê ser cî û warê xwe bûne egerekî serekî ku xelkê me îro li jêr de dijî. Eger egerekê dijî hene ku hikûmeta nayê bêjîn ku ne harîkar e bi hikûmeta Kurdistanê re ji bo derêxistina van hêzên ne şerî ji wê derê û ewan jî bi ekîbeke xwe dernakevin. Mamosta Îdrîs, dengê te ne baş e, ne zelal e, nizanim eger hinekî tu cihê xwe biguherînî wê baştir be. Baş e, berêz no dengê min çawa ye? Belê gelekî baş e, berdewam be. Belê. Ewe bû ez dubare kim ya jî em berdewam bin? Berdewam be. Berdewam bin belê. Em eger eger ê serekî ev bûne eger ê wê çendê ew bûne ku ew hêzên ne şer'î yê ku îro ke xwe bi ser Şingalê de girtine yê xwe bi ser Şingalê de sepandine ew in nahêlin xelkê Şingalê vegere ser cî û warê xwe ew hêze ne ew îro ke bûne egerê ev nehemeta bi serê xelkê me têtin li jêr sermayê de ku dizanin em li wê ê zivistanê ne vê gavê û xelkê me bûye demekî dirêj li jêr çadiran de dijî ev hêzên ne şerî wekî PKK wekî Heşda Şabî bûyne egerê wê çendê ku xelkê me nigare vegere ser cî û warê xwe. Niha rewş bi giştî li Şengalê çi ye Mamosta Dirîs? Rewşa Şengalê gelekî xirab e vê xaseten li vê dawiyê de ev hêzên ên ên bêjîn ne şer'î li Şengalê rûberûyî hêzên artêşa Iraqê dibine. Hêzên artêşa Iraqê wekî hûn hemû jî zanin ev hevpeymaniya di navbera me wan de hatî li dar xistin yan jî ev firêkeftina li navbeyna me wan de hatî rêxistin pêş salekê ye. Ew fer bû ku hêzên ên Iraqî yan jî artêşa Iraqê, hikûmeta Iraqê wan derbêxin ji Şingalê, wan hêzên neşerî. Lê heta bi niha jî nikarîne wan derbêxin. Lewanekê jî her beyn û beynekê di navbera wan de nexweşî çêdibin. Sedem çi ye dikarin wan çekdaran ji Şengalê derxînin? Kîjan alî piştevaniya wan, piştgiriya wan dike? Bêguman pkk bûye darbedestê pkk û Heşda Şabî her du bûne darbedestên ên Îranê. Îran qebûl nake ji Şingalê bêne vekişandin ji ber ku ewan jî ecendaya xwe siyasî hene. Hûn zanin hatin çûne di navbera Îranê û Sûriyê û Libnanê re di rêka Şingalê re ye. Lewanekê jî ew Nahêlin bi zû bi zû ev hêzên neşerî ev ê ku bûne dar bi destê wê Şingalê çol bikin yan jî Şingalê bi cî bihêlin da ku ev rê li wan neyê girtinê. Belê. Niha derbiderên Şengalê, xelkên Şengalê daxwaza çi dikin, banga çi dikin Mamoste Idrîs? Xelkê Şingalê daxwazê ji her du hikûmeta dikin, hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta ya Iraqê daxwazê ji wan dikin aramiyê, seqamgîriyê li Şingalê peyda bikin û rêxweşkirinekê ji wan re durist bikin ji bo ku ev hêz karibin evan vegerîne ser cihê bab û bapîrê xwe weke gotî bê kêşe û bê arîşe. Gelek spas ji bo mamoste Idrîs Zozanî berpirsê ragihandina şaxê Şengalê yê Partiya Demokratîk Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna te.